Pirtûka Xwendinê Rûpel 81 ders 6 A Hevpeyvîn 2 Em dixwazin biçin Kurdistanê. Eva baş Berfin. Tu çavayî? Evar baş Jacqueline. Zor spas. Başım. Berfin, em dixwazin biçin Kurdistanê. Em çava biçin? Hûn dixwazin biçin kijan bajarê Kurdistanê? Em dixwazin biçin Amedê. Divê hûn pêşî biçin Tirkiye. Çima Tirkiye? Ji ber ku rê yekser naçe Kurdistanê. Baş e. Em ê çava biçin? Hûn ê pêşî biçin Stenbolê yan jî Enqereyê. Ji vir jî bi balafir yan jî bi otobosê biçin Amedê. Rê çend saat dajo? Rê bi balafirê 2 saat, bi otobûsê 24 saat dajo. Ha, divê hûn nasnameyên xwe ji bîr nekin. Na, em ji bîr nakin. Lê te çima pirsî? Ji ber ku polîsên Tirk li Kurdistanê nasnameyan her tim kontrol dikin. Spas ji bo van agaxdariyên te. Spas xweş.